Bismillahirrahmanirrahim. Hê gelek kesa mana îlah û mana Rab nas nekirine. Dev ji miletê ewam ê virde wê de ê nexwendevan berda yanî gelek alima yanî malaya şêxa hê mana îlah çi ye û mana Rab çi ye fêm nekirine nizanin. Ka êdî miletê cahil wê çawa zanibê. Êdî ji ber vê yekê em ê bêjin. Îlahê vê demê, Rebbê vê demê ê batil evan partiyê siyasî ne. Mesela ji bo hinek Kurda Apo Rebbeka, îlaheka, Xuda ye. Ji bo Tirka Ataturk Rebbeka, îlaheka. Xwedayeka hinek tirka wî ji xwe re kirine îlah û Reb. Her partiyeke siyasî, A partî, B partî ferq nake. Avana Reb û îlah in û Xwedan a. Yanî milet wa kirine îlahê xwe, wa kirine Rebbê xwe. Eynî weke Firewnê Misrê digo ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hebin. Û digo ena rabbukum el a'la, ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im. Îro her partiyeke siyasî, mesela Erdogan, AKP ji bo hinek kesa Xuda ye, îlah e û Rebb e. CHP serokê wê ji bo hinek kesa Rebb û îlah in, Xuda ye. MHP serokê wê ji bo hinek kesa Reb û îlah in. HDP serokê wê ji bo hineka Reb û îlah in, Xuda ne. Yanî her partiyeke siyasî Reb û îlahek in, Xudayek in. 550 600 Xuda, îlah û Reb hene di meclisê de. Îlah mane wê çi ya? Ê ku qanûn û nîzama çêdike ser serê milet. Ê ku îbadet û taat û teslîmiyet jê re tê kirin. Ê halê hazir di vê esrê de milet îtaat û teslîmiyetê ji kê re dike? Ji van wekîlê xwe re, ji van partiyê xwe re, ji van serok û mezinê xwe yê dunyewî re dikin. Wa dikine Rebbê xwe, wa dikine îlahê xwe. Haydî lomanê her pêxember hatiya Ku bêje la îlaha em yek îlahekî qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Yani ji xeyrî Allah Teala her demê her wextî hinek kes dawa îlahtiyê kirine. Millet wa ji xwe re bi îlahtî qebûl kiriye, bi Rabbîtî qebûl kiriye. Taxûtîtî kirine yanî. Ji heddê xwe derbas kirine, heqê îlahtî û Rabbîtiyê ji xwe re îdîa kirine. Êdî lomanê Allah Teala dibêje enî'budullaha weştenîbut taxûta. Îbadet ji Allah tenê re bikin, xwe ji taxûta dûr bikin.